Gelê me yê Kurdistanê ki li hemû bajarê me bi rê ketin ewqas zor û zehmet gihîştine vê derê. Gelê me yê Anadolê ki ji bo piştgirtiya piştgiriya ro Kobanê hatine vê derê. Ez wana hemû gişkiya li qada Pirsûsê bi rêzdarî silav dikim, hûn xêr hatin, ser sera ser çava hatin. Gelo em çima îro li vê derê ne? Rêveberê partiyê me, xwedî kar û berê gelê me, dayik û xortê me çima îro hatine vê derê? Ê hemû karê me heye, karê me yê siyasî heye, karê me yê civakî aborî heye. Lê meseleka girîng heye. Çi ye ew mesele? Kobanê car di li Başûr û Rojava de hatiye dorpêçkirin. Qet wana ê ke Kobanê dixwazin dagir bikin daketin. Qet li dîroka xwe de qet dîroka xwe de fêr nestandine, ders nestandine. Ji bo wê dorpêçê, ji bo ku xweseriya Rojava li Başûr, Rojavayê Firat li Bakur de hatiye dorpêçkirin, em li Pirsûsê li wan hemû hêrişkeran re bêjin ki hûn sînorê xwe bizanibin, lora gel heye, îradake gel heye, ew gela qet îrada xwe radest ewe nake. Ji bo wir em vê derine yek ew. Niha dibêjin ki vana gelê Kurd dikine. Dibêjin çekê xwe radestê HTŞ'ê bikin. Hikûmetê HTŞ. Gelo di vê rewşê de ki Rojava dorhêla wî hatiye poşin, poşandin. Kobanî di her êlê de hêriş her daîm berdewam dike. Gelê Kurd ê çawa çawa îrada xwe, çekê xwe, derfetê xwe teslîma hikûmetê Şamê bike? Va mumkün e? Ma gelê Kurd vî qebûl dike? Na. Gelê Kurd vî qebûl nake. Bira êk dibêjin gelê Kurd çekê xwe radesta hikûmetê Şamê bike, HTŞ'ê bike, serî de em banga wan dikin. Gelo hûn xweseriya Rojava nas dikin? Hûn îradeya gelê Kurd nas dikin? Na. Ê çi mafê me ye ku bana gelê Kurd û bêjin ki çekê xwe radesta hikûmetê Şamê bikin? Niha tişkî di dibêjin. Gelê Kurd nas nakin, îrada Kurd Kurd nas nakin, dibêjin ki li Sûriyê em ê em ê sîstemeka, pergeleka unîtera nû pêk bînin. Bira baş bizanibin ki sîstema unîter çi bi Esrat re çû ew hilweşiya. Kî ki bixwaze cer di li Sûriyê li dijî gelan, li dijî gelê Kurd, li gejê gelê Nuseyrî, li dijî gelê Durziyan, li dijî hemû gelê Sûriyan ê Xiristiyana sîstemeke unîter, tekçî, yek dewlet, yek millet, yek ala vana baş dizanin. Bide ber va gelana, ew gelana qebûl nakin, ne tenê gelê Kurd, ne xweseriya Rojava, gelê me yê Elewî jî qebûl nakin. Gelê me yê Durzî jî dibêjin em xweserî dixwazin. Ji bo wê bira baş bizanin ku ew sîstema unîter hilweşiya, şinda nê, gelê me qebûl nakin, kî ki li vê israr dike bira vegerin li îrada gel binirin. Tişkî dibêjim, dirêj nekim ez ê. Niha hikûmetê HTŞ, serokê wê Ahmed Cara, Şara, gelo baş nizane ki di deh roja de, deh roja de ne wisa, wek xwe re mêşî hate Şamê bû desthilatdar. Kê ev desthilatdariya da wî? Ew baş dizane. Ê ki ev desthilatdariya da wî baş dizane ki kanin 24 saeta de vê desthilatiyê destê wî bigirin. Lê gelê Kurd xweseriya Rojava kesî desthilatdarî neda wan. Wana bi xûn û keda xwe bi hezaran bi şehîdê xwe ew xweseriya dest xist. Ji bo wê heyeta Tehrîr Şam Ahmed Şara bira destê xwe yê dostanî bi naskirina xweseriya Rojava dirêja gelê Kurd ke, dirêja gelê Nusayrî ke, dirêja gelê Duzî ke. Paşiyê tişt di diştê bibêjim biqedînim. Mesele ev e ke gelê me hêja. Sedsala 21an de mesele me yê herî nuqta me yê herî zeyîf digotine aşîr topik. Yekitiya me. Eger em yekitiya xwe pêk bînin navberê her du parça li bakur her çar parçan em ê destkeftiyê xwe 170 salî ke îro di neyre dane Xweseriya Rojava, Federalîzma Herêmê Kurdistanê em ê wana biparêzin û pêş de bibin. Eger em yekîtiyê pêk neynin, em baş bizanin ki ew ê dest me de herin. Destkeftiyê me yê 170 salî dest me de herin, em ê sedsalaka dijî wenda bikin. Ji bo wê bana min li hemû gelê me re, li rewşenbîrê me re, li seydoyê meleyê me re re, dayikê me re ye. Zorê bidin ser partiya. Ê ki dibêjin em gelê wîjdanê gelê Kurd in, bila bandora xwe li ser partî û rêxistinê gelê Kurda bikin. Bibin yek, nêzik hevdu bin. Gelo dewletê dagirker li ser şaşiyê xwe, li ser nakokiyê xwe li hev dikin li dijî Kurda. Çima gelê Kurd li ser rastiya xwe ji bo parastina Setatiya xwe li hev nake. Gerek em vê bersivê bidin. Û paşê ez bana wê dikim. Bana dewlê bana Yekîtiya gelê Kurd bijî Yekîtiya gelê Kurd. Em li vira bang dikin dengê me diçe Kobanê newriga. Silav li vijere gelê me yê Kobanê re. Lê duhunê Gelê Kobanê çawa ki li dijî IŞID'ê berxwe da, IŞID têk bir, tenê ji bo xwe, tenê ji bo azadiya gelê Kobanê, ji bo demokrasiya gelê Kobanê, ji bo demokrasî û azadiya gelê Kurd ne. Ya barê Rojava da ser milê xwe, barê Ewropa da ser da ser xwe. Ewropa ji bo wê donî çepik lê dixistin ji bo Kobanê, îro roj çepikê nine. Îro roj roja Piştgirtiya gelê Kurd e. Zor sipas mala we.